Merheba ji we re temaşevanên hêja, ez dixwazim ji we re dîsa pêkenîkî bêjim. Navê pêkeniya me îro gundê Sofîçaço tê de be. Sofîçaço li gundekî cîranê me disekinî, ez naxwazim navê gund bêjim. Dema min xwe gihande ez hê zarok bûm jî Sofîçaço tim di camiyê de ezan dida. Me ezinî dikir. Dema mela tune ba jî derdiket girekî piçûk li kêleka mizgefta gund hebû li wî gundê ezan dida. Ji ber di wî gundê de deh panzdeh malê me eqrebayê me jî hebûn û du heb xwişkên min li wê derê bi mêr bûn cem pismamanê min bûn em ji carnan diçûn wî gundî dihatin. Îja bi vê minasibetê min Sofî Çaço jî nas dikir gelekî gundî jî nas dikirin. Îja pismamekî min heye xwişkek min jî li cem e navê pismamê min Bişar e. Îja çîroka Sofî Çaço Bişar digo ez ê ji vir şûnda bi devê Bişar ji we re bêjim. Bişar digo, Demsal zivistan bû, navek berf li erdê bû, ji xwe li Serhedê ê ku dizanin dizanin ku gelek berf dibare. Belkî van salê dawîn hinek bend mend çêbûne rewşê hewayê hinek hatî guhertin, lê berê berf zêdetir dibarî, pir carinan di ser mêtrokî re berf dibarî. Dîsa zivistan e, meha çile ye, berf navekê li erdê ye û Dem jî dema nîvro ye, nêzikî nîvro ye, Bişar digot ez li ber derî me, min dît du hev merivê xerîb jor da ji ser rêya cadê da xwe berdan hatin gund. Mala Bişar li jorê gund e, serdestî gund e. Bi vê minasibetê jî ew kesên ji bajêr ji alî Bîngolê an ji alî Mûşê da tênê wextê xwe berdin gund rêya wan di derê Bişar ra derbas dibe pêşî tên derê Bişar ra diçin malê xwe an jî diçin xana ku bixwazin lê bibin mêvan ger mêvan bin. Ku midê hatin du hev kifşe kesê gundî ji xwe hevdu tev nas dikin kesê xerîb jî kifşe ne. Ku hatin ber derê selam aleykum aleykum selam. Ku yekî go em mêvan in xerîb in ji alî tekmanê hatine gelo win mêvana xwe dikin. Bişar go min go baş e ser sera ser çawa kerem bikin mêvan in werin rûnên. Ku hatin rûniştin min go xêr e vê zivistananê tekmanê û gundê me Gundekî hinekî ji rê dûr e yanê çi tiştî wiha nîvî gundî ku yekî got wele ji min re du heft çêlek lazim in ji bo malê ez dixwazim ji xwe re du heft çêleka bistînim bibim herim bidoşin. Bişar got min got wele pênc şeş heft çêlekê min hene û xanima min jî divê tu yê çêleka miheqeq bifiroşî ji min re pez bistînî bi vê minasibetê jî ez dixwazim çêlekê xwe bifiroşim eger Hûn diecibînin kerem ki ji xwe re lê binêrin du hewa biecibînin qusûrê çêlekê min tune ne ji xwe re bibin herin. Got camêr got baş e ser çawa de em çêleka bibînin. Got min got heyra hê zû ye wa êdî wê nîvro bibe em nanê xwe bixwin em nimêja xwe bikin û çêleka ji binêr we eciband bigirin bibin herin. Heta îşev jî bimînin belku rêya we dûr be hûn xwe negirîn cihê hûn dixwazin biçinê îşev jî mêvanê min bin ji xwe li vir razên. û sibê çêlekî xwe bigirin herin. Ku camêra gelek ecele dikirin, yekî got na welle ez qebûl nakim, pêşî em ê çêleka bibînin. Ku min got de baş e. Ku hê em rûneniştibûn, em derbasî tewlê bûn, çêleka nihêrî, du heft çêlek vegem kir, eciband. Ku me ser bazara wî jî bi hev kir û perê min jî da min, min perê xwe jî kir cêba xwe. Em hatin hundir, ku teze qapûtê xwe û çakêtê xwe derxistin, rûniştin. Ku yekî got birayê min şa tu dikarî misînek av bidî min ez ê destmêja xwe teze kim. Ku min got baş e ser çawa kerem ke. Ku ez pê re derketim derva misînê wî jî tije av kir da desta got min got ava li pişt xanî bifetile xirbekî mezin heye ku bifetile di wî xirbeyê de destmêja xwe bigire were. Ku camêr got baş e ku camêr çû ez jî zivirîm odê cem mêvanê dinê. Ku min hew bala xwe dayê. Mêrik gazî kir, qêrinî pê ket got Bişar ecele were, Bişar ji bo Xwedê zû were, Bişar zû were. Ku min got xêr e yaw çi bûyê? Got hela were, hela were. Got ez derketim, got ji min re got ca baş guh bidê, eva dengê ezanê nine tê? Ku min guhê xwe da, min got belê. Got ew kî ezan dide? Ku min got wele em jê re Sofî Çaço dibêjin. Got ha! Got welahî Sofî Çaço ye. Got min gazî hevalê xwe kir, navê hevalê wî Hesen bû, jê re divê Heso. Got kuro Heso rabe. Got kuro Heso rabe law Çaço di vî gundê de ezan dide. Bismillahirrahmanirrahim. Got got yaw çi bûye Çaço ezan dide? Got na. Got kuro Heso zû ecele were. Got wele Heso got na lo. Got niha Çaço di vî gundê de ezan dide got erê. Got de hadê em herin. Ya hûn ku da diçin camê rûnên vî zivistana hanê hûn tînê birçînê got mêrê got na bavê min ka perê me bide me. Çêlekê te ji te mubarek bi pîroz bi perê me bide. Got ecele perê me bide got heyr han ji we re perê we. Got perê me bide bavê min. Got min perê wan jî daye. Got got birê bişan. Ew gundê Sofî Çaço te de ezan bide. Em ne di wî gund de ticaretê dikin. Em ne li wî gundî nimêj dikin. Em ne di wî gundî de nan dixwin û em ne ji di wî gundî de mîz dikin bi xatirê te. Got wele lê xistin çûn. Got ez gelek keniya got got ji bo Xwedê ka neçin Çaço çi kiriye? Got na. Got wellahî gundê Çaço tê de ezan bide di wî gund de her tişt ji me re heram e. Got wele heta çavê min birî jî mêrka destmê jî negitin çûn çûn wenda bûn.